Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hoşku bireykum evudari ki Müslümanın kadir bilin. İro sernevi sahiftaname devi kesi Müslüman la ayarı xwe bizivir. Çeva hunji dizanen di dünyayı da geleki bevin fabrika henin, geleki muamele, geleki karxane henin ku hizmeti jmurvati ra dikin. Her muamele ki, her fabrika ki bevin kareki dike ve her yek aleteki tişteki elektronik ve haceteki derdixi و her fabrika gava aleteki derdixi ayareki jwi aleti xwara datînin. Ew aleta bir kompüteri, bir televizyonu, makina jirşuştuni, makina frak şuştuni, telefonu, bir tişti deneyne tişti elektronika. Evana dema lugora ayarı ve fabrika ku dani jera. Lugora ve ayarı bixavite ve fayda bigihni insana da hizmeta insana da va. Legava hacetu bir tişti elektronik makine kıvaj ayarı xwe derket bibêjin wê nik wê xizmetekî jî însanlara neke wê ji xwedî xwe re însanan ji xwedî xwe re tu menfeetek nedî xwedî xwe û wê berhemê wî çêne berhemekî baş jê neydikertenê. Ji bîrî serhêşandinê, xirxirê û girgirê û acizkirinê tu tiştekî dinêna em bibêjin nade. Divê her fabrikayekî, her aletekî, her tiştek elektronik li gora fabrika ku hatî çêkirinê li gora bir ayarê wê fabrikayê bixebite ku di xizmeta insana da be. Her wisa dînê İslamî ji wisayê. Divê Müslüman li ayarê xwe bizivire, li fitreta xwe bizivire, li kok û eslê dînê xwe bizivire ku karibe hem li vê dunê serfiraz be, xwe jî xwesa ji şîqaqê, xwe jî xwesa ji perçebûnê, xwe xwesa ji em bi belawelabûnê xilas bike. Her wisa eqîdeka saxlem li gora ku Xwedê ew kirî bibe Xwedî eqîdekî saxlem hem li vê dunê jî insana re xizmetê bike û hem jî li wê dunê axiretê wê dirê dunya tune wê dirê xwe axiretê li axiretê em bibe bi serfirazî here huzura Rebê xwe. Bala xwe bidê îro însanê ku di dünyayê de bi navê İslamê hereket dikin pir rêwanîna em bivêjî ji însana re xizmetê nakin, bunu bar, bunu bivê bunu barê ser milê însana, însana dikujin bi derbeder dikin ku em bivêjin gunda xirab dikin, bajara wêran dikin. Qaşo yani Xwedê giravî wana Müslümana hatî xizmetê ji însaniyetê re bike, dünya înşa bike, ava bike, lê ji bîlî înşa û avakirinê em bivê dünyayê çawa dike, dünyayê ser û binê hev dike serê xelkê de wêran dike, gund û bajara wêran dike, qetlîama dike û her wisa temamê karê xwe yên nelirê dike sûyê em bivêjin bi navê İslamê dikin, an jî qelfekî İslamî dê dikin. Gelî min gava em li eyarê xwe bizivirin, wê şaxê em di xizmeta mirovatiyê de ne. Gava em li eyarê xwe nezvirin, em mirovatiyê dikin min eyarê xwe. Firqa wî ew e. Gava em li eyarê xwe bizivirin, em dikeve xizmeta însana, lewra dîn hatî bo xizmeta însana. Gava em li eyarê xwe nezvirin, em her tiştî li gora bîr û bariya xwe diguherînin, tişta dike xizmeta xwe, xwe dike dîktatorê dunyayê, xwe dike zalim û zordar, li xelkê zulm û zordariyê dikin. Bala xwe bidinê, bifikirin ku kanîkî heye, misalekê zê bidim ji bo ku mesele werfeamkirinê kanîkî heye, av jê derdikeve, hûn zanin welatê me av ji binê erdê derdikeve, av dizê. Avekî berraq, aveka temiz, aveka paxiş, tu tamekî wî tune, aveka av yani ava ku her bixwe pê sihet dibîne. Ew ava gava av jî kanî gava diherike, ji were bêm gava ber bi cihok berjê diherike, em bivê bala xwe erdekî şor be erdê wî, erdekî şorik be, erdekî erdê wî spî be, erdekî erdê wî tirş be. Ew ava gava bu du sê perçe, bu sê çar cihok, her cihokê de erdekê re çû, kesê ku ji wê cihokê avê dixwe, divê ava herî baş a wela gundê me ye. Ew kesê ku ji ava ku di erdê şora derbas e, ava wê cihokê dixwe, ava wê kaniyê dixwe, divê jî en ava xweş a gundê me lewra avan şor e. Ava gundê dinêna di erdê şorik re tê, a bîna reşkê ji avê tê, gava wê avê dixwe û fêrê wê avê bû, vê jî ew ava şor gava bixwe, divê ava gundê me ji ava çêtir e, em bivêjin
دبی لورا فیری وی آوی بونه هر وسا چند حب جهوکا بفکر و چند حب عرده کو تعبان جهر جه هر آوج جی کتین لجبر کو دن ناوا عرده را درباز بیه تمار عرده جهر جهینه و بهنه عرده جهر جهیه هر کسی که لگورا بهنه ام بی کانیاک و عرد او جهاک و آف تیراته لگورا بهنه و عرده جاوی حزدکه لی تمام او جهوکانا مروان جهوکا بگره هر آوه جز چافکانی بینواره هر آوه جز سری کانی بینواره و شاقی شوا دوم تو کسی که ناوه آوا مشهوره آوا مشیرینه آوا مترشه آوا مبینا شورکه جدی آوا مخواش ناوه herkes hemen آوه دخو و herkes ممنونه او مناقشه و او گنگشی و او devjeniye لسر آوه جی خلاص ویجا گاوا مسلمان لدینی خواه بزوره لأصلیوی بزوره گاوا لچافکانی اسلامی بزوره چافکانی اسلامی اوه قرآن پیروز زن انسان هنه ده تایبتی امدا دنویسین دوی دشما قرآن نشان داده ها قرآن اوه لورا الگورا ویا مسلمانه و هونجی گورا ویا مسلمان اگه هم مسلمان به اف کسی گردجی قرآن درد که شو نه مسلمانه دوی چما تو قرآن درد خیلی ملل را بحثا قرآن دکه ها قرآنه امی وصابه که حتی و بیا ایمانانی yani ek via kabul beke iman biniware ek deji via deke her delalete veja Müslüman aji devel dini xwa le çafkaniya dini xwa xadi derke lwed ew dini ku xwadiş peygamber aleyhissalatu vesselam ra şandî de tur der xwadi der bike gava em herkes ji vê Qur'anê istifade bikin em herkes dini xwa gora vê Qur'anê bi'alim fêr bibin و شيء قصة جنجشي مناقشة devjeni cemaat mezhep meşrep nameden namine mezhep hebe meşrep hebe cemaat hebe yani herkes ne kadar camikide kombu herkes ne kadar dur alimeki kombu en bir dili xab alim ve alim hebe ve en bir cemaat hebe grup hebe ledve çavkani kışa evvel yekem evaba ne şeyhu seyde wan ne mezhebu tarikat wan ne meşrebi wan eğer meşrep, tarikat, cemaat dibin sivana Kur'an'ı da bilgora sivana Kur'an'ı tevdi gerin nur ala nur em gotuna her kesi serçava serserimi tamamı tarikat o şeygay mine hevnun mesela bir numune kez bidim tişik em bir van demin davi em dizanın mesela Şeyh Said Ebu Şeyh Said Piran ruhi xwad riya velati xo milleti xwada da em bir zaruki vi em Şeyh Salahaddin Şiali Rıza medrese wan hebu بالسودان بکی به هزاران فقیه خودی کردن عالمی ولاتی مپری وان خودی کردن ام بی وان اهل مرشد بو ارشاد بو وانا کس خلاص ندکن ندکن جوار شفاعت دکن ندکو هون نه طریقات ما هون اهل هون هرن دلالتی هون او ببن وانا ارشاد دکره علم دک ددا خواندنی ولاتی ما ملا و رونق بیرو زانه ولاتی ما دیگهاندی ام وانا جی استثناء دک وانا نتیدان لی طریقاتی کو ایرو هنه مشربی کو ایرو هنه تف ام بی چاله هفدو کولا تاب لدجی هفدونه تاب ام بی خواهی نک شرکی منا سوریه ایرو ترکیه در بکیوه اف جماعتنا ای وقت گروه چکتار سوریه و هر کسی لحظه جیکی بگره شر هفدو بکن یک دوی از خلیفه می یک دوی از غوثم یک دوی از قطب اعظمم یک دوی از غوث اولم یک دوی غوث ثانی مور حاصل کلام yani مالک الملل خراب دک بیجا گلی مسلمان eğer ez utu کسی مقداری کنه از تو املگورا کلمه گوتنه ما نویساندنو گالگاله ما صحبتو جیانا ما گورا به قرآنه به دیره کی قیمت کی با خود تعالی هی جم خود معتبر هر وس عاشقی تج آسیده تج احمد انسان هنم ده مجارك ده قوا سيداوي بحث مجارك نكربه جرا وحي ورجه وقبول ناكه İka seyde mi bahs ne kiri? Yani seyde mi ahva bahs kiri? Yani şeyhe mi ahva bahs kiri? Ya belki de seyde de galati kiri. Belki şaşı kiri. Belki tam ne goti? Belki kim goti? Belki goti şaşı geçti mi? Ala kulli hal. Ev kesi ku ilo de nava Müslümana kosa perçe bunu. Cemaati kosa perçe bunu. Sedemi yeke mev jive Kur'an'ı durun. Jive Kur'an'ı durun. O kitabi Şeyh Seyde xwa Kur'an'ı ehemmiyeti ziyarter dedini. Gelek insanın edibinin kitaba Seyde xwa kitaba Şeyh xwa em bir mana ayet ki pavredik. Le sosyal medyayı. Mana ayeti yani meali ayeti. Navi sure Bekare yan sure Araf yan sure Maide falan ayet.
Divê kitêba seyda falan kitêba seyda. Falan em berhemê seyda. Navê kitêbê divê. Ya mübarek ayetê Xwedê Teala'yê meqê kitêba seyda ji ayetê Xwedê Teala ji Qur'anê pîroz mühimtir tu navê kitêba seyda divê tu navê Qur'anê navê jî. Tu navê gotina şêx divê tu navê Qur'anê navê jî. Ji ber wê divê em li eyarê xwe bivzivirin. Em li eslî İslamê bizivirin. Gava em li eslî İslamê bizivirin qasa çewtî, şaşî, xeletî, perçebûn, dijberî, rikberî, kînberî nake nabera me. Em ê hevdû li gora pîvanê viya hev, em ê li gora pîvanê Qur'anê hevdû qabûl bikin, em ê li gora pîvanê Qur'anê mijara xwe mijarê pirsgirêkî xwe çareser bikin. Hinek însan hene divê ji ka mesela Qur'anê de filan tişt tune, filan tişt tune, filan tişt tune. Falan her tişt Qur'anê de heye. Her tişt Qur'anê de heye. Tişt Qur'anê nizana. Xwedê Teala din şandî temam kirî. El yevme ekmeltu lekum dînekum divê. Îro min dînê we temam kirî. Çiş Qur'anê kême? Derheqê din da çi kême? Ê nimêj katê de heydi. Li mêşê tu nizana. Qiyam heye, qu'ud heye, rukû heye, sucûd heye. Wextê li mêj jê heye. Giş heye ama tu nizana tu şek dirê nayê. Xwedê Teala divê çi sûrê Nehl da ayeta heştê û nihada divê we nezzelna aleykel kitabe me kitap ji te re daxistî ya Muhammed me kitap ser te daxist ji te re daxist tebyînen li kullî şey. Zelalî ji bo her tiştê zelalî ye. Tiştê ku ji bo mesela din da meselê din û eqîde we bê serfiraza dunya û axiretê da Xwedê Teala her tişt Qur'an'da behs kirî. Tebyînen li kullî şey. Çi Qur'an'da kême? Hela bê çi kêm gotu nizan te nedîtî. Ve huden ve rahmeten ve büşren lil muslimin. Kur'an hidayet rêber e. Rêberiyê dikişler. Rahmetê te dike. Mizgînê dite ji bo kij bo Müslüman. Müslüman ki evet teslim bûne. Müslüman ne ku barışê dixwaze. Ev tiştekî boş beredayê. Müslüman barışê dixwaze. Müslüman aşitiyê dixwaze. Nexêr. Müslüman ev ku teslim bûne. Ev kesê ku divê İslam mana barışê teslim aşitî ew biniyeta wê de gotinê genî heye. Lewre gava bê İslam mana teslimiyet e divê gere teslîmê viya bibe. Teslîmê viya nabe navên guhertine. Ev ji koka selemêtê mana araştî ama eslî wê de İslam mana teslim bûne. Teslim bûne heqî hek ji Xwedê Teala'yê. Ji ber wê Xwedê Teala di Qur'an'da Sûre İsra Nehl ayeta heştê û nihad dibêje me Qur'an daxistî ji bo her tiştî aşık vekirî em bivê zelal diye dite. Bize Kur'an ji bo çi kêm ku sedê te temam kirî, çi kêm ku mezhebê te temam kirî, çi kêm ku terîqeta te temam kirî. Hera bê çi kêm. Mesela Xwedê Teala ji ber wê jî Xwedê Teala divê Rabbukum te Sûre İsra ayeta 36 da divê Rabbukum a'lemu bikum. Xwedê Teala Rabbê te çêtir bi te zane. Ev kesê ku ev telefon çêkirî, kesê ku ev bilgisayar çêkirî ji min ji te ji her kesî çêtir bi vê aleta hene dizane. Ez û tu kataloga dixwînî teze hêdî dî eyarê wî alimin. Li ema fabrika bi ruhiyeta wî dizane. Xwedê tu çêkirî. Fabrika te Xwedê Teala'yê, xaliqê te Xwedê Teala'yê. Ê ku tu şandî Xwedê Teala'yê û Xwedê Teala çêtir bi nefsa te, psikolojiya te, sosyolojiya te em bi vê terefê te qels, terefê te zexm, terefê te xort her tiştî dizane loma Kur'an şandî ji te re. Rabbukum a'lemu bikum. Rabbê te ji te çêtir bi te dizane. İn yeşe yerhamkum. Bixwaze rehmê li we dike. Ve in yeşe yu'azzibkum. Bixwaze we dide ezabê. Ve ma erselnâke aleyhim vekîla. Kera divêj pêxembera divê. Ya Muhammed tu li ser insana vekîlê insana nin divêje. Gava pêxember vekîlê me nebe. Xwedê kê bixwaze dide ezabê, kê bixwaze dide cezayê. Wê çaxê terîqeta te şêx û sedê te li wî dunê çi dike? Hela me Rabbê çi dike? Rabbê çi dike? Xwedê Teala divêje ez bixwazim rehmê te dikim. Ez bixwazim te didim ezabê. Yani eğer tu li gora vê Qur'ana, prensîbê vê Qur'anê te bigere, İslamê te bigere, ez ê rehmê te bikim. Eğer tu dijî prensîbê vê Qur'anê te bigere, ez ê te bidim ezabê. Xwedê Teala bilesve mera nade ezabê û bilesve mera nake cennetê. Sebep emelê mera. Amelê me, emelê te te dad vi cennetê
يا عملت تدفج جهنمي قوا إيمان التهابة عقيدة سغلا بهنك عملت هذا كمسيح خد رحمه الله تذك لقوا عقيدة النبي خد ترى شوية تباب عذابي وبفج جهنمي وخد ترى دبي تلسر وان وكيل واننش بيخمبر دبي قوا بيخمبر وكيل ما نبى شيخ سيدة تشهد وكيل ما أو شيخ سيدة يعني ما إرشادك ببال في قرآن با أهلا وسهلا ليش طريقات ومذهب إلو هم جبريل جريا قرآن يدورن حتى أفراد نفس كدانا حتى أفراد هر نبوان بيجارن بيوان قرآن مزك حتى أفراد شركتانا ما يا شنو أليس الله بكاف عبده قال تعالى سورة زمر آيات سورة شاشات بيج أري ما قال تعالى ترى وناك ما كتبه قال ترى وناك البته خودی ترامت کو کتاب خودش ترامت کو جبر ویگلی مسلمانا دبی ام العیار خواز زبرن ام الفترة خواز زبرن ام الدین خواز زبرن ام جبان تشتین خرافه و بدعه در بکه یک هیل بان روجی داوی د اویدا د مدیا دا ویدیو کی بلا کرنه جنه کی خود دیتی پیغمبراتی خواوی شواد دیساتی خواوی هرس کتی چمات نه بود هم ویدیو دزانه یا کسی کو هاج قرآن و قرآن هبه چوا خرافه و بدعه و تشتی ور برده گوداری دکو و المدیا دی بک بحضراتی بلا کرنه يعني خلب علميوان مشغولة خلب تبيوان مشغولة خلب تشي زانستيوان مشغولة أواي جروكي كي تشيك كرندا دستي فقيرة كي ملاكي جزير يعني عم بيشنا غيجوكي نزانم دركتي بقى كارك رندك دركتي بر تلفزيوني عم بي خرافة بدعات خون خل مراد كان يا إسلامية خو أرزان ننا إسلامية خو تش بشخصية نن إسلامية إنسان بشخصية إسلامية دي هاد İslam radı bar deven bevision deven yok İslam ra jberwi İslam mer bxawa amel naka beri xawhanen can hem khayala can hem rasti jaraj şuma derdi kebe le avtişi ku amela devije tişeki usatune em bevision dermani korona virüsa kune bu derna kebe şfara dini xabz zverin tişti xurafa bid'a dur bikevin eğer hunç pivane Kur'an'ı der durbun huy ben liste ke desi em beve usa kesi usa de medyada Twitter'da ki nivisandı bu me telefonu cizire kiri gotu tişeki var tune çen xortaj xora hanek bi melay kiri listek tan desa uş poşman biye kaç xorasını erne zanım bi xawa amel nava hun ben çavkanya İslami ave vexon نج آوا شور بخون نج آوا شیرین بخون نج آوا ترش بخون ج آوا چافکانه اسلامی نشور نشیرین نترشه و ام دبین سیوان قرآن دورن با هفدو پیغمبر علیه الصلاة والسلام تشتکی دجی قرآن نگوتی نکری و ناکجی تو پیغمبر کجی نکری هنه که افترا و بختان کنو سوی پیغمبر او جی خودت الله رجا قیامته و حساب موان و ببینن ام هون انشالله دبین سیوان قرآن دورن با هفدو خودت تعالی او دینکو جی محمد علیه السلام را داخستی اوی دینی خواندناوی هیمبوناوی پیشوناوی تطبیقناوی تک پارا وگشتا حتی جارک دن بیم دخیل خواشیدا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته